Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe mamoste Sedîq Şirnexî siyasetmedar bi awayekî zindî bi me re. Mamoste dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Te li raportên me guhdar kirin. Me dît ku çawa xelkên Rojavayê Kurdistanê ji ber van krîzan dinalin. Gelo berdewamiya van binpêkirinan ev corên ku binpêkirinên PYD'ê di dermafê xelkê Rojavayê Kurdistanê de dimeşîne, ev çi siyaseteke PYD'ê dimeşîne, mebest û armanca vê siyasetê çi ye? Bi rastî em niha wextê ev çiqas ez bêjim weke rapora we gotî ez zêdetir nikarim bêjim. Rapora we baş her tişt got. Em ne pkk yan PYD wek milet em ne dijminê wan e, tenê em dijminatiya wan dikin bêsebeb. Bi rastî jî ew dijminatiya miletê me dikin. Ew dijminatiya me dikin. Wa hatine weke bi rastî jî îro rola dagirkeran me dikin. Yanî çi xêr û bêrê di vê Kurdistan de heye, di Kurdistana Tirkiyê de yan jî li Iraqê de xêr û bêrê me dibin û dikine dolar û ew dolarê parek jê digihê Qendîlê û parek digihê hikûmeta Sûrî û parek jê digihê hikûmeta heta Tirkî û digihê Îranê û xeyrî wa. Ev karê dagirkera ne karê însanê ku bikaribê xizmeta miletê xwe bike. Yana em dixwazin ev rêxistina ha xizmeta miletê xwe bike, alîkara miletê xwe bike û miletê xwe xelas ke zilm û zorê em ê hingê ne dijî wê bin. Lê bi rastî jî dijîtiya me ji wana re hatiye ji sebebê hingî va êş û zor û azariyê dikin. Yanî niha îro roj ez ji te re nimûnekî bînim. Hikûmeta Sûrî dibêje nîv trilyon dolar deyndar e, nîv trilyon dolar deyndar e îro roj hikûmeta Sûrî. Lê hevalên PYD'ê îro roj dibêjin dibêjin 71 milyon dolar 71 milyon dolar îro perê wa zêde maye. Baca wa zêde maye. Di guh vîdê de ev demek imkaniyatê wa çiqas hene û qeweta wa çiqas heye. Ev yek ya dîtir jî îro roj PYD em mentiqa Kurdistan de Kurdistana Sûrî de ne û bila mesela em bin desthilatdariya wa de bila ev de ko Cezîrê bê û Kobaniyê bê û Girê Spî bê em bijin ev derê hebin. Lê îro roj 5000 bi îtirafa hevalên wa weke Çiya Şiyar Çiya Çiya Kurd heye dibêje 5000 5 milyon însan em îro roj xwedî dikin bin bin bandora me de. De baş e bira 5 milyon însan li ser hesabê me Kurdê Sûrî ka çil Dêrizorê û çil em bêjin li Girê Spî çi ye hemû jî ji xêr û bêre va gumrikê ye û xêr û bêrê va petrola mewcûd e difiroşin digin wan. Ez dixwazim agadarîkê bikim yanî ev petrola ha ya derdikeve îro roj sih ji li gorî Qedrî Cemîl digot sih sedî digihê Rûsa sih sedî digihê Amerîkana 20 digihê PKK û 20 jî digihê Tirka. Di guh bidê de ji veqas ev qe petrola derdikeve 20 tenê digihê PKK û PKK wî 20 jî tehwîl dike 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 Qendîlê. Ka em lê binerin weke we jî gotî ka çend medrese çêkirine, çend xestexe çêkirine, çend camia çêkirine, çend rê ava kirine, çend hewzê avê çêkirine, çend bîr kolane li Hesekê heta va Baş e, wate ecindeyên kê cîbicî dikin mamoste Sedîq? Te jî di axaftina xwe de te got wekû dagîrkeran e li ser xelkên Rojavayê Kurdistanê û dijmantiya doza Kurdî dikin. Baş e dikevin xizmeta kê de? Ev siyaseta ku dimeşînin ecindeyên kê cîbicî dikin? Bawer ke ecendê Qendîl cî dikin. Qendîl jî ecenda wê çi ye? Ecenda wê îro tunekirina Kurdistan e. Ecenda wê tu bikaribê çawa ev ev bi milyonek însan ji Sûrî baz dane û derketine ji zehmetiyên wa û bin bandora zulm û zora wa de, dixwazin ê heyî jî derkevin. Îro roj bajarê Qamişlo 100,000 biyanî anîne xistine tê de nan û şixul û kar didine wan e. Ew erebên hayê ku bi seltenatê ku erdê Kurda birine ew hêliştine nan û alîkariyê didine wan e û ew tewzîf kirine wezîfên wezîfên 700,000 û 500,000 û 600,000 û 300,000 wa tewzîf dikin wa bi erdê ve girê didin. Lê tên me ji erdê derdixin me û erdê me ji hevdû cihê dikin. Guh bidê mamoste yanî wextê îro roj ev PKK tê. Tên ne hava wextê sindoqê selê xîzayî em bêjin. Selê xîzayî tên bi dehê munezemata hene selê xîzayî tên. Ew saleya xîzayî wextê bidine malekî kurd bikaribe deh roja pê bijî. Lê wê wa selê xîzayî wê bînin. Wê bidin behra felha, munezematê felha wê bidine wa. Behra ereba wê bidin wa. Însanê kurd nadine wa. Eger ne kurdek hevalê wa bê bin bandora wa de bê yan jî tabiî wa bê nadine wa. Kurdekî serbixwe yan kurdek ji hevalê meclisê bê yan kurdek Welatperwer bê nadine wan e. Wê di şixul de wê heta ew kurdên ku bixwazin bişixulîne ille wê wê bixwazin wek wa bêjê wa bixine bin tesîra xwe de û zilamtiya wa bikê. Xelk jî hemû nabin zilamê wan mecbûr in ji xwe re di sê şixula sê çar kara bikin û heta zarokên xwe bidine xwedîkirin yan jî weke her kes bêjê îro roj derîk vebê wê yek kurd Welatperwerek li wê dê namîne. Heta kurdê hevalê wa îro ji zilmê wan jî wê bixwazin baz bidin ê îro eşkere hevalê wan e lê ji dilê xwe de ne hevalê wan e ew jî wê baz bidin wê hene. Baş e. Hedefa wa, armanca wa valekirina Kurdistan e, armanca wa perçiqandina îrada însanê kurd e, armanca wa firotina Kurdistanê ye. Yanî eger îro ez nimûnekî bidim te li ser vê vê çikê de. Wextê milyonek û 120 milyon dolar mîzanî îro heyîvê digihê wana bi îtîrafa wana. Jê jê nîvê wê jê nîvê wê bela didin esker û ekonomiya xwe û û ger û kêfa xwe û tejî wê dirê kadro bûne ev kadroyên ha îro roj Her meh em hemû zanin her meh hinek kadro wê raj nava milyonê heyî hat kombûn wê wê li hidûd bixin wê bazin. Ev qa malê kurdan e wê li va va dolara bidine hev wê bazin. Ew 120 milyonê heyî ku xelk dibêjin mîzaniyê de nîvê belav nabê. Hemû çi çi de niha bi milyarata ev nefeq petrol bi çiminto û hesin dikirine enfaqa bin gunda de di bin bajara de di bin dera de ji bo çi? Kî peydê jê dike yanî? Ew nefeqê heş çi re ne yanî? Tona hesin tînin difiroşin ew tînin difiroşin 950 dolarî îro hesin. Çiminto difiroşin bi 20 hezara 15 20 hezara çiminto difiroşin kîsê çiminto. Yanî evê ha baş e ev qes ev qe malê ha ev derê ha ji ku re diçin yanî. Baş e miletê me wextê îro rabe ser xwe bêje wela ez qebûl nakim. Hema jî hema jî wê tesfiye bikin hema jî bigirin. Yanî wextê îro muzaherek çêbê Çareserî çi ye mamoste Sidîq? Çareserî çi ye? Yanî eger rewş wiha berdewam be Me dît ku ji ber vê siyasetê Efrîn, Serêkanî, Girê Spî çû. Îro tu dibêjî eger derî were vekirin, alîgirên PKK yên PYD berî yên din wê bazdin berê xwe bidin. Wê bazdin, belê, Baş e, rewş yanî eger rewş wiha berdewam bû, ev biryar, ev kiryar û binpêkirinên ku di dermafê xelkê Rojavayê Kurdistanê, nebûna xizmetguzariyê, leşkeriya neçar, terorkirina siyasî, rewş wê çi be gelo? Belê ez benî însan bi erebî dibêjin etebet tehemul heye. Însan tehemula wî heta derecekê heye. Ez dibêjim wê zêde bê zêde bê ew çiqas mecbûr in, çiqas yanî hêza însan, coşa însan çêbê dijî wan e, ewqas jî ew jî mecbûr in qewetê hazir bikin hemberî wê. Lê wextek heye, wê wextek heye wê biteqîn ew nema dikarin însana bigirin. Wê miletê me rabê ser xwe, wê miletê me heqê xwe bixwaze, wê miletê me muzaharata bike lê heya kengî ew çi demî ye ez belkî vê nizanim yanî lê gelo du tişt hene du îrade hene îrada valekirina Kurdistan îrada perçiqandina miletê me û îrada eno wextekî de em bêjin na em bigihin wê astê em bêjin wana naa heta kengî ew ê werê ez dibêjim miletê me ti cara ew xinizî nekiriye ew bê bê ew bê olî û bêhêvîtî û qelsîtî nekiriye heta ji vare jî bikê me ji hezarê sala de miletê me ber xwe daye û vê nîzama Sûrî qem'î zulm ber xwe daye wê li vir jî wê li ber xwe bidê. Lê bila bila newê bîra ti Apoçîkî, newê bîra ti PKK de miletê me wê îstîslam kê wê destê xwe hilînê wê birçî bê. Ew bi talî tirba xwe dikolin, vê emeliyê de tirba xwe dikolin. Ew xendeqê dikolin û ev ev bîton û çimik û xêratê dixin bin erdê de evê û diziyê kirin û asarê kirin û tişta dibir ev hemû jî siba Wê ne xwediyê Kurdan e. Wê siba baz din û bihêlin wê herin. Yê bimîne dîsa miletê me bimîne yanî. Lê ez ez zanim jî îro roj Kurdistana Iraqê parek mezin tehmûl dike. Ji ba kesê me yî penaber dibin û baz didin diçin parek mezin tehmûl dikin. Neqebêna Kurdistana Iraqê û Kurdistana me ya Sûrî de ne tiştek in. Gundên yanî kîlometrat in ne tiştek in. Wê dîsa ew xelk wê vegerin cihê xwe, wê dîsa welatê xwe ava bikin. Lê ez te dibêjim evê ha Îro roj em hemû zanin ecenda dijmin çê dikin, ecenda Sûrî çê dikin, ecenda Îranî. Ma niha. Îro roj tiştekî bêjim. Kurdê me yê Kurdistana Iraqê şer dikin ji bo bona peymana 140 bi cî bînin yanî Kerkûk û menatiqê mutenazî vegerînin. Ew îro şer dikin ji bo wana bin destê Îraniya de bihêlin û Şingalê û Kerkûkê bin destê Îraniya de bihêlin. Ev kesê ha heqîqet tenê eskerê kirê ne, eskerê mecûr in li xizmeta dewletên heyî Îran be yan Tirkî be yan Sûrî be û heta Rûsya jî xizmetê xizmeta wa dikin. Ev e muhima wa û ev muhima ha îro roj ew bi xwe jî zanin. Nav wa de dijminatî çêdibe. Ew bi xwe jî zanin îro xîlafê çêdibin yanî. Yanî ew kesê berî niha dixwestin wana derxin weke Mezlûm Ebdê biryar dabûn wan derxin. Îro roj ew qels dibin û ew teracihê dikin yê dimînin yê yê go yê go heyîn îro roj ew nav hevdû de pev dikin. Ev şer dikin. Yanî heger îro roj qeweta me em wek meclis, wek hereka kurdî, wek kesê qewmî û welatperwer em kêm bibin hêza me ew bi xwe wê pev kevin. Wê pev kevin ser pera, wê pev kevin ser mal, wê pev kevin ser diziyê, wê pev kevin ser gelek tiştê heyî. Ez bi hêvî me ew roj nêzîk bê ne dûr bê. Gelek spas ji bo siyasetmedar Sedîq Şernexê gelek spas ji bo zanyarî û agahiyên te.